Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dost û hevalên bi rûmet, xwişkên hêja, silavên Xwedê li we. Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Em îro behsa wan kelemên ku dikevine pîşiya zewacê de. Di xelekan çû de me da diyarkirin qîmet û girîngbûna malbatê û malbat jî tê çêkirin di riya zewacê de. Ew zewac ewa ku Pêxember eleyhi selatû weselam wesiyet kiriye li cemî'ê gênca ku zewac bikin. Çawa Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê, Ya me'şere'ş-şebab men istata'a minkumul-ba'ete felyetezewwec, Gelî gênca ew kesên ku qudreta wî na hebê, qudreta wî cesedî, qudreta wî maddî, qudreta wî eqlî, ew kesên ku îmkanatî wî na bo zewacê hebin bera zewac bikê. Lê mixabin Ev zewaca hay pîroz, ewa ku sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam me kulturê me, civaka me bi dehên kelema me xistiye pişiya zewacê de. Û evna tiştekî dûrî riya Xwedê û Pêxember e. Emrê Îslamê emrê zewacê hesan kiriye, lê civakê emrê zewacê bi zehmetî kiriye. Ya xerîb jî ew e ku her keçek, Umniyeta wê ne û daxwaza wê ne di dinyayê de ku bibe dayik û zarokê wê çêbibin. Û daxwaza her bavekî jî û umniyeta wî ne ku keça xwe bibînê bûk herê mala zilamê xwe. Lê ya xerîbtir jî ew e demê ku gêncek were li deriyê wana bixê û daxwaza keça wa bike bi helalî, Di meyze dikê bi dehên kelema dixine pîşiya wî gencî de. Û yek ji wan tiştên herî zehmetî ku dikevê bibê kelem pîşiya genca de mewdû'ê mehrê ye. Mehr rast e, şertek e bo rastiya eqda zewacê, lê ew jî xelkê bi rengekî şaş didê fêmkirin. Mehr Tiştekî remzî ye, hediyekî remzî ye, gênc, xort didê keçê ji bo xatirê hestê xwe jê re bidê diyarkirin ku çiqa tiştekî pîroz e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wa atu nîsae saduqatihinne nehle. Saduqatihinne nihle hediyek e. Lê ev hediya ha jî îcbarî ye. Dînê Îslamê jî heddek ji vê mehrê re nedaye diyarkirin. Ev ji zewqê civatê re hiştiye. Lê mixabin civaka me gelek car e em lê meyze dikin ku li mesela mehra keça meyze dikê nezrekî gelekî maddî. Ew bavê ku keçeke wî xweşik heye yan keçeke wî na muwezîfe heye yan keçeke wî heye şehdeke wê heye xwendevan e ti meyze dikê ku xurûr pê re çêdibê. Eger gêncek hat De'wa keça wî bike. Eger razî bû û tenazul kir bi wî gencî re jî re rûnê, tê meyzekê ku pişta wî na giran dike bi wan telebatê xwe û ev na tiştekî ne rast e dûrî şerîeta Pêxember eleyhisselatu wesselam. Dibê ku civak gelek cara jî vê mesela na kêm dike. Mesela mehra dibê ku gelek cara kêm dike lê civak rehmê lê nake. Tê meyzekê malbateke Hesan dike meselê mehrê. Civak jê re dibêjê, Dêmek keça wî na eybdar e, dêmek meselek li cem vê keçikê de heye heta ku keça xwe wilo bi erzanî de. Û eger wî bavî jî de'wa mehrekî zêde kir, nexasim ku di zemenekî de ne gênc di mesela telaqê de gelekî hesan bûne, tê mêzekê gênc wê bêje bere keça te li tihêla te bê, ber keça te li cem te bikedizê. Wê yanî ev bûne sedem û sebeb ku gelek xelkê me dûrî mesela zewacê ketine. Gelî bava, gelî dayika, gelî malbata, şiyar bin û wesiyeta Pêxember eleyhisselatu weselam, sunneta Pêxember eleyhisselatu weselam û em mesela zewacê hesan bikin û em mesela mehrê keça em bi ne wî rengê maddî lê meyze bikin, meselekî remzî ye. Di sehîhê Îmamê Muslim de zilamek Hatiye cem Pêxember eleyhi selatû weselam daxwaza alîkariyê dike. Dibê ya Resûlê Xwedê min keçek ji Ensara xwestiye û ez daxwaza alîkariyê dikim. Ew zilam ji Muhacirîna bû. Muhacir wek ku hûn dinas dikin ew kesên ku ji Mekkehê bûn hicret kirine hatine Medîna Munewwer. Ev zilamê hana çûwe keçek ji Ensara aniye. Ensar jî xelkê Medînê ne. Muhacir ew kesê ku ji Mekka Mukerrem hatine, Ensar ew kesên ku xelkê Medînê ne. Ev zilam, ev sehabiyê hana çûwe keçek ji malbatek ji malbatê Ensara xwestiye û hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam daxwaza alîkariyê dike ji bo xatirê zewac bike. Pêxember eleyhi selatu weselam jê sual dike, Dima mehra te çiqas bû? Gotiye ya Resûlê Xwedê li ser çar uqiya bû. Pêxember aleyhî selatû weselam aciz bûye, gotiye li ser çar uqiya bû, weke ino hûn ji vî çiyayî zîv radikin û hûn didin, here tiştek cem me nîne ku hûn bidine te. Etenhîtûne min hâzel cebelî fiddeten leyse indena mâ nu'tîk. Ev tiştekî emrê Pêxember bû aleyhî selatû weselam. Pêxember aleyhî selatû weselam keçek Daye gêncekî mehra wêna ayetin ji ayetên Qur'ana pîroz bû, ne bi wî rengê madî ku îro civaka me barê gênca giran kiriye. Zilamek daxwaza jinekê kiriye cem Pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember jê re gotiye, Here meyzeke ka çi cem te heye. Gotiye, Ya Resûlê Xwedê tiştek li dev min nîne. Gotiye, Na her bigere li mala xwe baş bigere em îktîfa nakin bi axiftina te. Here esbabên dinyayê teqdîm bike. Çiwe meyze kiriye, gotiye, vegeraye cem Pêxember gotiye, Ya Resûlê Xwedê wela min tiştek nedîtiye. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Here meyze ke welew gustîlekî ji hesin. Ne gustîlekî zîv, ne gustîlekî zêr, welew gustîleke ji hesin. Çûwe geraye û vegeraye, got, Ya Resûlê Xwedê, wellahî û ne gustîleke ji hesin jî. Lê ev cilkê li me heye. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Wê çi bike ji cilê te? Eger te li xwe kir, ew tazîm e. Û eger wê li xwe kir, tu tazîm e. Ma çi bi te re heye ji Quranê? Got, Ya Resûlê Xwedê, ez filan sûretî û filan sûretî hafiz dikim. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Min ew keç da te, got wê fêrî wê Quranê bikê. Şiyar bin gelî malbata. Mewdû'ê mehrê ne bi wî rengê ku win dizanin, hediyê Pêxember eleyhî selatû weselam, sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ku mirov bi rengekî aqlanî herê vê mesela hane. Umer kurê Xettab, xelîfê Pêxember eleyhî selatû weselam di xutbekê xwe de ji civakê re dibêjê, dibê gelî civakê mehrê keça beha nekin. Eger tiştekî baş be, eger mehrê giran tiştekî baş be û mirov bigihênê teqwayê, wê ewlatir kes ji wan kesa Pêxember be eleyhîsselatu weselam. Pêxember eleyhîsselatu weselam jinek neaniye ji xwe re yan jî keçê xwe nedane zêdeyî ku mehra wan keçê wî ne yan jinê wî ne 12 uqiyê zîv bûn. 12 uqiye yanî nêzîke 213 gram zêr. Gelê malbata şiyar bin. Pêxember eleyhi selatû weselam keça xwe Fatîme ya ku şêrîntirîn kes li ber dilê wî ye daye Îmamê Elî. Hûn tesewir dikin daye Îmamê Elî li ser çi? Li ser wî dir'ê ku li xwe dike. Ma diya me Fatîme wê çi ke ji wî dir'î hana? Ma bi wî dir'î wê çê şer bike? Meselekî remzî ye ji bo xatirê ku gênc hezkirina xwe, îhtîrama xwe ji keçê re bide diyarkirin. Ji ber vê yekê. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Ehmed rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Înne min yumnîl mer'etî teysîrû xitbetîha we teysîrû nîkahîha, teysîrû sidaqîha, yanî ji bereketa jinê ye û ji seadeta jinê ye û ji xêra jinê ye ku malbat Emrê xitbeta wêna, emrê xwestina wêna hesan bikin û ne ew mehra hay zêde jî daxwaz bikin. Û her tim jî ulemaê me Xwedê Teala ji wan razî bê ji civakê re dane diyarkirin ku ev mehrê hay ku xelk dixwazê tiştekî ne di riya Xwedê û Pêxember de ye. Ji ulemaek ji wan ulemaê herî mezin navê xwe jî Ebû Bekr ibn Lebbad el-Qeyrewanî, Ebû Bekr kurê Lebbad ê Qeyrewanî. Dibê rojekê hatî dawekirin bo dawetekê. Çûwe wê dawetê, meyze kiriye ku ê zava mehrekî gelekî mezin xuyaye camêro zengîl bû. Mehrekî gelekî mezin daye bûka xwe, daye wê keça ku xwestiye. Fe xelk maye ecêmayî, ev mehra hay herî mezin daye vê keça hana. Çûwe Ebû Bekir silavê lê dike, dibê Xwedê Teala xelefê li te nevegerênê. His bikin, guhdar bikin. Gelî malbata, gelî bava, gelî dayika, guhdar bikin. Ebû Bekr ibn Lebbad el-Qeyrewanî yek ji wan ulemayê herî mezin e, ji wî zavayî re dibêje ew ê ku ew mehra hay giran daye, dibê Xwedê Teala xelefê li te nevegerênê. Hûn dizanin çima ev gotina ha gotiye, Xwedê Teala xelefê li te nevegerênê, te cîranê xwe aciz kir û te keça wîna jî li mal rûnand. Yanî te bi wê mehra hay gelek te dilê cîranê xwe şikand ew ê ku nikarê wê mehra weke te bidê û te keça wî jî li mal rûnaş xelk vê mehra hana nadê û te muxalefeta sunneta pêxember eleyhî selatû weselam kiriye. Bizanibin ev mehra hay zêde tiştekî ne di riya Xwedê û pêxember de ye eleyhî selatû weselam. Ya mestir jî. Vêce eger em ji mesela mehrê jî xilas bibin, tê meyzekî ew tekalîfên ku girêdayî ne bi dawetê ve, bi xwestinê ve, bi şêraniyê ve ne, ew vêce ew bar bêhtir jî giran dikin. Eger te dît gelek cara di civatê me de jî çêdibe hin malbat wextê ku gêncek diçê keçekê dixwazê, bav dibê na em de'wa qelena nakin, em de'wa mehrê nakin, keça we ye ji xwe re bibin, lê şiyar bin. Divê bi cewilqa zêr jê re bê kirin û divê hefla wêna li filan salonê bê û divê dengbêj û hunermendê ku li dawetê hazir bê divê filan kes bê û divê filan cilî win jê re bên. Yanî daxwaza ta metalîbê ku dikin ji mehra ku xwestibûn girantir bûn. Wê bêje te na me dawa ti mehra nekiriye, me di di defter aîlê de yan jî cem qadî li Sûrî me 500 wereqê Sûrî nîvisandiye. Erê pismam, te 500 wereqê Sûrî nîvisandiye lê te mala kurik xira kiriye bi wan tekalîfên ku te pişta wî şikandiye û ya herî giran vêce di Ewropa de malbatê me vêce îşê herî xirab e eger ne ji civaka me bê û eger ne ji partiya me bê ji xwe ev ti keçê nabînê. Eger te hej keçekê kir û tu ne ji grûpa me bê û tu ne ji civata me bê û tu ne ji partiya me bê, te ji bîr bike ku em wê keçê bidine te. Û eger tê însanekî salih bê û eger tê însanekî xwendevan bê û eger tê însanekî bi serketî bê di jiyana xwe de, lê kaxetê te nebin, îqama te nebin, ji bîr ke. Ji bîr ke ku li Ewropa kes keçê xwe bidê te. Ji ber ku mîzana xelkê bi we ev meselê kaxet e. Wek ku çawa Tê diyarkirin civaka me de behwer bikin eger ti însanekî alimekî gelekî mezîn bê, eger ti nivîskarek bê, ti helbestvanek bê, ti xudanê exlaqekî bê, ti xudanê dînekî bê, behwer kin ku ku ti alimê ulema a bê, lê îqama te nebê, cinsiya te nebê, xelk dergehê xwe ji te re venake. Çawa ê şair digot. Digo hikmeta Hekîmê Luqman û zuhdê Îbnû Edhem û fesaheta Hessan Îbnû Thabit eger di zilamekî de kom bin û ew zilamê ha jî muflis bin û ev însan baknê de kî vîna bikirê xelk wî bi dînarekî jî nakirê. Ji ber vê yekê civaka me gelek kelema dixê pîşiya xelkê de. Mixabin îro di Ewropa de ti meyze dikê metalîbê ku dixwazin barê xelkê giran dikin. Tê meyze bikê tê çê keçê bixwazê wê bêjê te bav wê bi em de'wa çar pênc hezara li qelenê keça xwe dikin, mehrê keça xwe dixwazin. Û em daxwaz dikin heft heşt hezara jî heqê wî muheribê ku ji welat ji Rojava jî aniye heta bi Elmanya. Yanî mehra wêna sê çar hezar bûn û de'wa heft hezara jî dike heqê muheribê ku ew keç gihandiye Ewropa weke enû ne keça wî ye û hê me behsa dawetê nekiriye û hê me behsa cila nekiriye û hê me behsa hunermend nekiriye û hê me behsa hediya nekiriye û hediya hediya me ya eyda hacî ye û eyda eyda fitrê û eyda sersala hicrî û eyda valentayên û eyda sersala mîladî û ji bîr neke ha diya siyamend Ev kur henekê xwe bi we neke ha, Eyda Îsra û Miracê jî heye û Eyda Îsra û Miracê jî ne got ku hediyeke tenê ji we re bênê, gerek du hediya ji we re bênê, hediyeke Îsraê û hediyeke Miracê. Mixabin ev e civaka me û eger tu ji vaqa mesela jî xilas bûyî, te çar hezarê mehra wê da û te heqê muherib jî da, mixabin vê cewê tu li guhdar bike li dayika keçê wê derkevê, wê bêje ez dawa şîrê xwe dikim. Ew şîrê ku di zarokatiya keça xwe de keça xwe şîr daye, de'wa heqê şîrê xwe jî dike. Ev tişt ne dûrî Îslamê ne, dûrî rehmetê ne, dûrî dûrî qenciyê ne. Ev na zulmek e, ev na enaniyetek e. Gelî bava, gelî malbata, ev tiştê ku hûn dikin tiştekî dûrî însaniyetê ye, tiştekî dûrî rehmetê ye, tiştekî dûrî civaka me însanê bi aqila ye, tiştekî dûrî sunneta Pêxember e eleyhîsselatu weselam. Tiştekî dûrî menhecê Îslamê ye, çar 5000 heqê mehra wêna û 7000 heqê ku em heqê ku te daye muheribê ku te aniye Elmanya û hê ji bilî heqê ji fistanê wêna û ji heqê sala te sala dawetê û ji bilî heqê hunermendê ku li dawetê de bêjê û hê keç zî dayik jî derkeve de'wa heqê şîrê xwe bike Bizanibin ku hûn dibine şirîk di guneha de, ji ber ku di vir de gelek gênc wê bê ez qudreta min ji van qal mesela nîne, dawetek wê li ser wîna bikeve, xwestinek ser wîna bikelifê nêzîka 25,000 euro. 25,000 euro ne her kes ev îmkanatê wî hene. Bizanibin hinganê win berê gelek gênca didine heramiyê, win berê gelek keça didine heramiyê. Sibe gazina nekin çima xort keça naxwazin. Sibe gazina nekin çima. Gênc ketine riya heramiyê de. Soba gazina nekin çima keç ketine heramiyê de. Ma ne tu şirîk î, wek bav tu şirîk î, wek dê tu şirîk î, ez û we wek civak em şirîk in. Ku me riya helaliyê li ber van kesa girt û me riya heramiyê hesan kir. Ji ber vê yekê divê em şiyar bin, bizanibin yanî ew kesên ku min ji gelek gênca jî his kiriye, min ji gelek xorta jî min his kiriye, gelî bava, gelî dayika eger hûn his nakin ez ji we re dibêjim niha gelek gênc ew ê ku hûn dibêjine wana 4000-5000 mehra keça we û 6000-7000 heqê muherib û 5000-6000 heqê şîrê dayika wê ne û hê behsa cila û hunermend nekiriye, gênc ji we re dibêje min ev keç ji xwe re kirî. Ev keç min ji xwe re kirî. Gelek cara dibêjin belkî ji we re neyê gotin, belkî guhê we ker in û naxwazin vê gotinê his bikin, lê gênc vê dibêjin, ji bîr neke. Ew gênc, ew xort, ew ê ku bû zavayê we, ew ê ku te pişta wîna şikand bi 25,000 euro, bi 3000 euro, tu li hêl benda wî goşt te hez bikê. Ew gêncê ku te mala wîna xira kir bi 25,000 euro, tu hêl benda wî ku ji kaça te hez bikê. Ew gêncê ku te 25,000 euro, 3000 euro te pişta wîna şikand, hê tu li bendê yî ku îhtîramekê, rêspêktekê ji bo te û zilamê te û malbata te bigirê. Mixabin evna tiştekî dûrî aqil e û eger tu henekê xwe bi xwe dikê tu dibêna wilo ye tu dûrî riya rastiyê yî. Evna rengek bû ji rengê wan kelemê ku em wek civak dixine pîşiya gênca de. Soba eger Xwedê Teala emir da em behsa kelemeke dî dikin, ew kelem jî ew e ku gelek gênc dibêjin niha ne wextê zewacê ye, ez ne razî me ku ez weke dê û bavê xwe bizewicim, ez divê hezkirinê bikim, ez divê berî wêne evîndariyê bikim. Eger Xwedê Teala me saxişt, ev e babeta me bo sibe. Heta sibe jî bêne di xêr û xweşiyê de.